Avabûna zanyarî pêşeroja heyînê ye. Zanyar îro bêhtir dikarin rewşa çavbirçîbûnê a ku çavên xelkê kor kiribû kedî bikin û ev wana li siruştiya malgirtin û desteserkirinê dihêvoje û birêya li peyketina bi dû banga zanînê a mirov dihêle ku rastîn be û ewa pêşî û berî her tiştî berketina xêrê ye û xebat e ji bo dehfandina wê mîna erkekî zanyar. Armanca wê na başkirina dîmenên jiyanê ye. û zanîn yê em wê bi nav dikin ewa tekûzkirina têgehî ye a ku bîrnasê xuristî pê mijûl dibe di pêraxistinê da ji bo pêkanîna xwestekên xwe yên berketî yên meyildariyeke dijwar ji guhertinê ra aşkere dikin û dûrketin ji çi tiştê ku mêjî tevlîhev dike dihêle ku bi şerrûdiyên sertiyê bê kelepçekirin û bandorkirina neberketî bi kesên din yên mijûl dibin bi belavkirina nirxên neyînî yên ziyandar û rewayî dane bihaneyên bêkêran beramberî dûrketinê ji giyanê tevgerê. Berhinde alava medyekar dixebite ji bo belavkirina raman û ejnîdeyên xwe yên taybet, bi kontrolkirina mêjî û kedîkirina wî, bi encamê wêna mêjiyekî stûxar dikeve dewsa mêjiya şîrovekar. Yê guman dibe û dikare tiştan ji hevdû veke. Mêjiya stûxar yê tiştê ku alava medya bi zîrekbûn û jîrbûn belav dike werdigire û rastiya ku zanyar berz dikin di henasta cîgir e û dikare tiştê ku ji derveyê gumanbûnê pêk bîne. Eger ji henas ra zemîneke siruştî û hêsan bête peydakirin, ta bibe rêgir li pêş girêdankirina berketinê bi nediyarkirinan. Yê desthilata serkûtker xebitî li ser sepandina wê li ser bijardeyên ciwan, ta ku wan têxe di xefka tembelîbûn û pêşwazkirina ramanên yên xizmeta wê dike û nakeve di karguzariya mirovê yê berva baştirînê bi hemî raberî û berketiyên xwe diçe. Berhinde yê zanînê û pileyên wê ya xuristî digire, bêhtir dikare wateyên xwesteka siruştî tê bigihe û atê berzkirin bi seyrana derbasbûnê berva baştirînê û malgirtina bedewbûnê birêya ramandinê rehetiyeke mezintir li pey heye û nêzikbûna jinû û şûreşê li ser her tiştî tebitî asêmayî ewa bîngeha zayîna ramanên baş û nû ye. û birêya hebûn û evînê em Xwedê nas dikin û em dinasin ku çawa bi erka mirovî rabin û di zanînê da armancên bilind pêk tên û kûçeriya xelkê û dirindeya wan tê jêbirin û dîtinên wana balatir dibin berva jiyana sozdayî bi hemî xêr, maf û bedewbûnê va. Tiştê herî ku ziyanê dide mêjiya xuristî dema bi hebûnê dirame ewa tiredînkirina tiştê nû ji ramanan û biçûkkirina nirxê karkeran ji bo tevgera guhertinê li pêş dehifdin û pêvajûya girêdana xebat bi nirxê va beramberî wê ya girêdana di navbera zanista a ku ranawasta heta sînorekî û rewişta a ku nêriya çavbirçîbûn û xwedîtinê li cem afrîner kedî û celew dike û bi awayekî xuristî û bixwe wî berhelis dike ta guman neke ku tiştê ew diafirîne nikarîbûneke wekî wê çênabe. û tiştê baştir timî armanckiriye ji ku min yên ji rêbazbûna lêkolîner va xizanin û ev tişt ji lêkolînerê mereqdar jiyanîbûnê distîne. Dema bi tilîlî û çepikan tê xapandin bê ku li ber çav bigire ku afirandina zanyarî geregiya wê bibe alîbûn û babetiya va heye. Wî dihêle bigihe li tiştê ku ji mav
دردکەوە و هەروەها دەستکەفتی بەسەر دکەوە لەگەل بەردەوامبوونا نامەیە هش و ڕووناکبوونێدا بێک و خەدەینە ji mirovên yên ku tu nirxî nadin başiya afrîner û bi nirxê afirandinê û berdewamiya wê bi derbasbûnê felekan hest nabin. Ku zanîn bîngeha wê tûxim û giyan e, yekgirtîn e ji bo afirandinê her du jî evînê pêk tînin di henasê mirovê hişmendan. Wisa em dibînin ku evîn ew xwegêra a ku pêra dixîne ji bo afirandina rêxistina nirxên rewiştî bigîştî û rola mirovê zanyar ku bibe yek ji berzbûnên şaristaniya gerdûnî, avadanî û giyanî ji bo rizgarbûnê ji perestî, efsanbûn û bêcaniyê. Têgihiştina rewşa mirovî bi pêdivî û sazîbûnên xwe yên civakî, dîrokî û aborî peywireke pêşî ye ji hurmetbûna hemî taybetmendiyên mirovî ne û bi zanînê çêdibe ku hatinrêz bêne çalakkirin, ne qelskirin û dorpêçkirin birêya zorengin berdewam yên nayên rawestandin an cîgîrkirin. û bi rola a ku li ser milê zanyar çêdibe ku girtin hevî tenê di çarçova têkoşînkirina paştemayîn sertî û nexweşiyê de be. Zanyar dibînin ku yasekirin karekî berketî û xuristî ye ji hebûn evîn û zanînê re. Berhinde yasayên xuristî a ku ji pêdîviya pêşîn hatiye wergirtin beşdar dibin di binyadkirina jiyana bi armanc a ku xelkê dihêle ku heyînê nas bikin û piştra berketkirina Xwedê birêya evînê û vekulîna daçûnên wê bikin. û ramanên herî kirdeyî ewa ramanên yên ji rewşeke cawîne zayîn dibe. û kêşeya mezintirîn yên li pêş zanyaran disekine, ew bi veya a ku gefê li ser pêşeroja hebûnê dixwe bi sedema cengên yên xwediyên diravê û hatina diravî saz dikin û encam bi diyardeyê va girêdayî ye û tiştê ku diqewime di destpêka çêbûna diyardeyekê bi encamê va guhertinên çê dibin li ser cîhanê teva û pêşî bi parçeyên wêna dest pê dibin û armanca erênî a ku bi encamê va felsefa cudabûn derdikeve ew tiştê ku zanyar hewl didêne ta ku encamê wê çînî bikin, mîna têgehên nû dewsa têgehên têkdan, dûrkirin, gelemperatî û setemkariya zordar û alava sincî a tevbitî li ser saxkirina giyanê hezkirinê a ku di berketina baş da cîgir bûye û ewa raya zanînê di jiyankirina hebûn û avakirina wêna. Baş da cîgir bûye ewa raya zanînê di jiyankirina hebûn û avakirina wêna. Talankirin û gemmarkirina wê û parastina rêbaza zanyar ew tek hêvî ye ji bo rizgarkirina destkeftiyên şaristaniyê a ku zanyar mizgînî pêdan ji kevnê kevin ba. û jiyan heye birêya berketina mirov jêra û zanîna wî û peywendiyê bi a din ra ewa destikeke ji têgihiştina pêwîstiyan bigîştî û qedandina wêna. û lêgerîn ji henas ra birêya zanîna hebûn dewlemend e a şaxdayî ye. Bi bedewbûn, pirsîn û mijûlbûn va pêk tê. Ewa ji taybetmendiyên zanînê ne a birêya wê mirov encam ji rêyên jiyankirina hebûnê dikire. Ji ber vê yekê yekem diyarbûnên mirov bi qonaxa meyînê dest pê bûne. An ketine ramanê ji bo diyarkirina tiştan û li gel mijûlbûnê mirov kihîşt bû diyarbûna êgir û birêya ji xwe pirsînê felsefa xuristî çêbû bi nasîna her çar hêmanên hebûnê ji av, ba, agir û axva. û Xuda nas kir piştî ku bi hebûnê veramî
بریا ناسکرنا پارچین هبونه تا گهیشته تک خدایکی جهان آفراند بو بریا مجلبونه یکو ریوکر جب زافتنا تفگر و یکیتیا جیربونا دیتینی با کردهیوا و زانیار اوینه دبینن راستیا خدا ده هبونه دای و اوا خواستک و دل هلاویتن و هیویه بگوهرتنا تشتان با و شورش لدجی حسبونا بمرن رشبینی و رادسبونه و آفراندنا جیانه هر جار جبونا اسکرنا زیده جنپنین هینه و نهینین و بریا زانینه و خواه بچکرنه به اوینه و اویکا آلوزیا آکو جه تولیه بون و روکان انجام ده قلستر دکه و هسکرن انجام کتینه هوله کومروف رحته و هبون جی رحته اگر آرمانج ورگرتنا پلیا رابونا لوتکیا آکو ناقده به و اوا زانینه زانیار بر و خونه دچن تا کو پیک بینن جبر کو اوا بینگا جه تشتی کو پیدوی چه ببه و دبینن کو ترریج بو جیانه کنو نینه جبلی آزادیا خواستن و خونه جبو پیشوچونه جبر کو اوین نرخه کی بیسی نوره جه بونه را تی ستاندن وکی زانینه و رجای دهندره سینوردار دایه ده و رجایی دهنرا سینوردار دایه لجم تا که کسانن بگیشتنا راستیا هبونی و راستی بون اوا یک جه مزنترین چه کرنن مروف یین تورینه و تشت پیدا دبن بریا باوریا آکو مروف بریاوی نیشان دده کوکایه کو راستیه دیتیه و پی باور بویه و مادم مروف ایوانان ده آفرینه و هنکان جه نویتی دکه دیواتیه کو او دکاره چارهیم بردوام بینه زمان و پرسینان برحتی برده تا کو سازبونه نو جرامان نو و زانینی پشت راست بکه جبر کو زانیار جی کهون و جیگر بونا چه رامانه به آدن نکاری بو پشت راست بکه و راماندن و آفراندن لجم پیغمبرک آن رامانیارک آن فیلسوفک رانواستیا و هبون تمی پرده رادکه جسر تشتی و شارتی و بدیمنه کی پله بوی زانیار هول ددن بردوام وینا آشکره بکن روشانی آکو گلک تیگهن گوتو بیجی بر همدابون دبو انجام هولدانا مروف جبو رزگاربونه جکت خواری و مزگیندان برولا اوینه ده برهمدانا تیگهن هیزا زانیاری به آرمان جبو و کلینا نافدارین هینه جبو رابونا ببرمایا شارستانین دولمند با به هر دو هیزن خوین توخمی و رامانی ین لدور و زانیار دجون مینا سیناجه که لدور هبونه بریا ریخستن کرنا آکو مروف جه بلاوبون و وندابونه ده پاریزه و انجام گرتن نجه نویساندنا شیرت نامیان لسر دپانه بقاسی کو ام بریا و گوربونا هبونه دبینن به هر دو شاخن خوین به برانبری هفدو اوین و زانینه و گلک جاران ام دبینن پیک آنینا ریگزه که روشتی آن هنکری دادمندیه ده تشتی کو ام پی باور دبن بویس دیتن و کار هبه و زانیار کارکر جیانه به دپ و خملاندن جبر باور دبن کو او هنرک سینوردار بن سها جواکا آکو بخا پیک آنینه که بن سهوانا هبونه خواستن او زانینا هولداره بر و پاراستنا هینه آکو دوی همی زانیار جبوینا بکهون پیش برکه تاکو بهلن بردوام بمینه و اف پیش برکا دانوستاندنا خوش بر و سیویل بونه دیار دکه و پیک آنینا همی پیدیویان جبو قربانین شر
û pûbelatan ji bo avakirina bîngehên şaristaniya zanînî li hemî deverên cîhanê. û xwasteka zanînî her dimîne bi berdewamkirin û hewldana zanyaran berve têkoşîna li hember sitem, kar û tundirewan yên wêranî û çavbirçîbûna wan giha bû her avabûnê. Lê çi tişt ji ber maya bedew ji neviyan ra di hebûnê de hîştin. û hebûn şopa hewldaran ji bo avakirina wê ezber dike û hemî bergirê erdê ji destpêka dîrokê ve mirin ji bo wê biparêzin. Ewan yên ragihan dibûn diyardeya zanînî aweteya wê serxwebûn û azadî ye. Serxwebûna ramandinê, taybetmendî û rengê civakê berve pêşveçûn û cudabûnê a ku li ser hemî komên mirovî têne sepandin û mercên jiyana rastîn piştrast dike ji ber ku pêştebirin diyardeyeke xuristî ye bi hemî jîndaran ve peywendîdar e ji derve û navarok da. Di çarçoveya pêvejoyeke giştî, geşepêdana biyolojîk û derûnî li xwe digire bi pergalê yekgirtina rawan bi naverokê ve. û bawerî bi jiyanê nîşana xwe perwerdekirina henas e li ser nûnertiya yeksanî û jinavbirina têgehên pevçûn û dirûtiyê û afirandina rêgeza jiyana nûjen di bawerkirina evînê mîna ku zerdeşt li peyk hatibû û Sofîkar Muhyiddin Lawê Erebî navdartirîn mizginvanê bi diyarkirina bîrdoziya ketîbûnê a tê nazkirin bi yekîtiya hebûnê û a dibêje ez bi ola evînê bawerim eger li ku be gavin wê ewa ol û baweriya min e. û hemî zanyar binsa hebûnê pabendî evînê mîna oleke giştî dibin. Ew ola a ku pêdiviyên ramandin û mijûlbûnê ji hebûn û zanînê wê kom dike birêya felsefa tevgerê ji ber ku jîndarê mirovî di nav da berketî, rewş û sazîbûnên cîvakî dibe li gor gengeşeya jiyan û zorengê berve baştirînê birêya pêgirtinê bi rastiya hatin rêzê ji welatê mezin ra a tê diyarkirin bi heyînê û jêbirina şerrûdiyên zordariyê. Ji ber vê yekê divê tûlhildanîbûn û rewanê tûlhildanê bête jêbirin û bawerî bi zanînê bêkirin ji ber ku ew dermana ku me ji wêranî talankirin û cengên vala rizgar dike. Yên bi sedema wê gelek qurbaniyên belengaz jiyana xwe ji dest didan û bi cîkirina têgeha jiyanê û parastina wê ji bo hêza a ku jiyanê dike piştgir ji bo têkbirina sazîkerên mirinê û tunekirina wan birêya şerê dijî wan bi eynî alavên yên ew kartînin. Yên birêyên wê stûnên jiyana şad wêran dikin û belavkirina azadiyê bi jiyankirina çi tiştê ku jîndarê mirovî razî dike birêya jinavbirina ketxariya saziyên fermandar bi navê ol, berjewandiyên aborî û parastina pirnetew û pêkhatiyan ji wan hêzên yên ceng û alûziyan ji dewletan radişînin ta ku destê xwe deynin li ser wan û xebatê ji bo cîgirkirina nasnama zanînî a cîgir di navaroka şaristaniya zanînî da li cem gelan birêya çalakirina hinirên wan ji bo karguzariya jiyanê û qunaxa a ku birêya wêna zanyar mizginiyê didin ew qunaxa a ku bidawîtîne li vemirandina hizir ji bo belavkirina zanînê bê malgirtin an cudakirin
di navbera civakê de ji bo dewlemendkirina jiyanê û pirrenga têgehên bala. Ev yeka avakirina bîngehîn nasînê diyar dike û pêşeroja hebûnê binav dike.